Navê te çi? Navê min Bawer e. Navê te bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, Kurdin. Ew, Kurdin. Vay destê wana bifirinin. Polisan ez kuştim. Doktor wî, doktor wî. Vay pir nexweşim. Ka. Kudan ma Bîna doktora te? xafireke, bîna xafireke. Eva hat ha. Eva doktor hat. Roj baş. Roj baş doktor. Roj baş. Xêr çî te heye? Doktor, bawer hevalê min pir nexweş e bi rastî. Erê? Serê wî dêşe, taya wî heye, zikê wî dêşe, çîpê wî dêşe, lingê wî dêşe, nizanim. Dive direşe. Nizanim çi pê hatiye bi Tamam. rastî. ha? Zav Tamam nexweş e. baş. Ez ê niha lê binarim. Dêne. Kabir ez dosyata qeyd bikim. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Navê xwe bêje? Bawer. Navê te bawer e. Navê wî bawer e. Tu çend salî yî? Bêje tu çend salî yî? Serê min xistin nayê Brahmin. Bawer. Bêje tu çend salî yî? Nêzîkî 28 salî me. 28 salî ye doktor. Nêzîkî 28 an 28. Bêje 29. 29. 29 salî. Belê. Tu 29 salî yî. Erê. Baş e. Tu ji ku yî? Tu ji ku yî bawer? Bêje ji doktora bêje? Çi bêjim? Tu ji ku yî? Tu ji kîjan bajarê yî? Ji Dêrsimê me. Tu ji Dêrsimê yî. Erê. Tamam baş e. Ez ê niha kontrol bikim. Vay. Ewa doktorê te binêre ka çi nexweşiya te heye? Helaka serê xwe rake? Çavê te çi pê hatiye? Polis jî min xiste. Polîs al te xist. Tamam. Serê te dêşe? Na, ser min nayşe. Tenha ji min re got serê min dêşe? Guhê te dêşe? Biklerin lê Guhê te dêşe? Kuye min nayşe. Bêvila te ya jî pozê te dêşe? Na, poze min jî nayşe. Devê xwe veke? Ya. Qirka te dêşe? Nayşe. Qirka te naîşe. Nayşe. Baş e. Pişta te dêşe? Na, nayşe. Baş e. Zikê te dêşe? Zika min jî nayşe. Baş e. Ka çîpê xwe? Hı. Çîpê te dêşe? Na, çipe min jî nayşe. Tamam. Çonga te dêşe? Na, nayşe. Tamam. Hela? Gurçike te dêşin? Gurçike te dêşin? Na, kurçike min nayşin. Tamam. Kabise. Uy. Qirka te naîşe. Nayşe. Pişta te naîşe. Nayşe. Zikê te naîşe. Zike min nayşe. Çîpê te naîşin. Nayşin. Çonga te naîşe. Nayşe. Guhê te jî naîşe. Guya min jî nayşe. Çavê te dêşe? Te çirkir. Çavê te dêşe? Nayşe. Tamam. Me fehm kir devdivî çi ye. Ka vekeve vekeve. Vekeve li ser dev vekeve. Vay. Li ser dev vekeve. Ez ê niha kontroleke din bikim. Vay. Hêdî bawer, hêdî. Masaya me neşkîne. Qedê mala te xira neke. Te nago hemî derê min dêşe û niha jî tiştek naîşe. Nayşe. Dibêle. Her derimin teşekkür. Başa doktor ez ê we bihêlim. Çima kuro çima çi. Netirse netirse. Tiş pê nayê. Tuş bin nay. Tiş pê nayê. Netirse netirse. Lo Hasan. Hevara mina te. Qet Netirse. netirse. Tiştek jî pê nayê. Vay. Netirse netirse. Tiş pê nayê. Çi bin nay. Qet netirse. Tiş pê nayê. Gava ku mirov diçe ser doktor, mirov an dibêje ku mirov nexweş e, lê mirov nizane bê çi nexweşî ye. Lê carna mirov dizane. Hingê gava ku mirov wê derê nîşan bide, mirov lêkera êşîn bikartîne. Belê. û mirov dibêje, mesela qirika min diêşe.
Kırıka min değişe. Kırıka min değişe. Ka qirika xwe nîşan bide. Kırık burayı. Qirika te değişe. Eri kırıka min değişe. Serê min değişe. Serê min değişe. Seri wî değişe. Zikê min değişe. Zikê min değişe. Sikette değişe. Yani yete naişe. Başa. Milê min değişe. Milê min değişe. Milli wî değişe. Pişta min değişe. Pişta min değişe. Pişta wî değişe. Dilê min değişe. Dilê min değişe. Dilê min jî değişe. Dil li ku dere? Burayı. Dil rezil. Dilê te değişe. Eri. Tamam. Dilin buy. Vay. Vay desti bana bıfırının. Polisan eskuştum. Doktoru bi doktoru bi. Vay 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 pırna kaşım. Kırnak. Kalk. Kulağıma Bina doktor hafreke bina hafreke. Ava hat ha. Ava doktor. Roj baş. Baş baş doktor. Hoş baş. Xêr çî te heye? Doktor bawer hevalê min pir nexweşe bi rastî. Erê? Serê wî değişe, taya wî heye, zikê wî değişe, çîpê wî değişe, lingê wî değişe, nizanim. Dive direşe. Nizanim çi pê hatiye bi Tamam. rastî. Zav Tamam nexweşe. baş. Ez ê niha lê binarim. Deynê. Kabir ez dosya te qeyd bikim. Navê te çi ye? Navê te çi ye? Navê xwe bêje? Baver. Navê te bawer e. Navê wî bawer e. Tu çend salî yî? Bêje tu çend salî yî? Serime xesin nayê brame. Bawer. Bêje tu çend salî yî? Nezgê 28 salî me. 28 salî ye doktor. Nêzîkî 28 an 28. Bêje 29. 29. 29 salî. Belê. Tu 29 salî yî. Eri. Baş e. Tu ji ku yî? Tu ji ku yî bawer? Bêje ji doktora bêje? Çi bêjim? Tu ji ku yî? Tu ji kîjan bajarê yî? Ji Dêrsimê me. Tu ji Dêrsimê yî. Eri. Tamam baş e. Ez ê niha kontrol bikim. Vay. Ava doktorê te binêre kaçî nexweşiya te heye. Helaka serê xwe rake? Çavê te çi pê hatiye? Polis jî me xiste. Polîs al te xist. Tamam. Serê te değişe? Na, serimê nayişe. Tenha ji min re got serê min değişe? Guhê te değişe? Bıkılerin le Guhê te nayişin. değişe? Koye min nayişe. Bêvila te yan jî pozê te değişe? Na, poze min jî nayişe. Devê xwe veke? Ya. Qirka te değişe? Nayişe. Qirka te naişe. Nayişe. Baş e. Pişta te değişe? Na, nayişe. Baş e. Zikê te değişe? Zika min jî nayişe. Baş e. Ka çîpê xwe? Hı. Çîpê te değişe? Na, çipe min jî nayişe. Tamam. Çonga te değişe? Na, nayişe. Tamam. Hela? Gurçike te değişin? Gurçike te değişin? Na, kurçike min nayişin. Tamam. Kabise. Uy. Qirka te naişe? Nayişe. Pişta te naişe? Nayişe. Zikê te naişe? Zike min nayişe. Çîpê te naişe? Nayişin. Çonga te naişe? Nayişe. Guhê te jî naişe? Goya min jî nayişe. Çavê te değişe? Te çerkir. Çavê te değişe? Nayişe. Tamam. Me fam kir de diçiye.
Vekeve. Vekeve li ser dev vekeve. Li ser dev vekeve. Ez ê niha kontrola kedim bikim. Hedi baba, hedi. Masaya me neşkîne. Qedê mala te xira neke, te nago hemî derê min deşe û niha jî tiştek naîşe. Nayşe. Dibêle. Her derimin teşekkür. Başa doktor ez ê we bihêlim. Çıma kuru çıma çi. Netirse tiş pênayê. Çıtış ben nay. Tiş pênayê netirse. Lo azat. Havala mina te. Qet Netirse. netirse. Tiştek jî pênayê. Vay. Netirse tiş pênayê. Çıp ben nay. Qet netirse tiş pênayê. Gava ku mirov diçe ser doktor, mirov an dibêje ku mirov nexweş e, lê mirov nizane bê çi nexweşî ye. Lê carna mirov dizane. Hingê gava ku mirov wê derê nîşan bide, mirov lêkera êşîn bikartîne. Belê. û mirov dibêje, mesela, qirika min diêşe. Qirika min değişe. Kırıka mın değişe. Ka qirika xwe nîşan bide. Kırık buraya. Qirika te diêşe. Ere kırıka mın değişe. Serê min diêşe. Serê min değişe. Seri wî değişe. Zikê min diêşe. Zikê min değişe. Sikette değişe. Yani yete naişe. Başa. Milê min diêşe. Milê min değişe. Milli wî değişe. Pişta min diêşe. Pişta min değişe. Pişta wî değişe. Dilê min diêşe. Dilê min değişe. Dilemin jî değişe. Dil li ku dere? Buraya. Dil rezil. Dilê te diêşe. Eri. Tamam. Dilin buy. Mane kurdi hebûname ye. Mane ne ye?